Temaşevanên birêz niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Mamoste Nafi Beyro endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Ji dema ku danûstandin navbera we û PYNK'ê de dest pê kirine heta roja weke îro sedem çi ne ku çarenivîsa mamoste Behzad Dorsin û hemû girtiyên PDKS û ENKS yên ji aliyê PYD ve hatine revandin ne diyar e. Çima heta niha çarenivîsa wan diyar nebûye? Ji ber bi kurtiya wêna ke destpêkê êvar baş bi kurtiya wêna yanî biryara girtin û berdana serkirdeyên Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye û tîrorkirina wan ke ne destê PYD de ye. Bêguman biryar xudanê biryarê Qendîl e û Qendîl wextê ku karekê ji wan dixwaze pêk têne bêguman ew nika çi karê dîtir rabin heger Qendîl car dîtir îazê nedê we. Û Qendîl ne mumkin e ji ber ku projeya wê nake hatiye avakirin ser dijyatiya mafê miletê Kurd. Destpêka şoreşa Sûriyê wextê ku şoreşê dest pê kir û têkilî navbera êkser piştî cudabûnekê navbera PKK û rejîma Beşar de çêbû, piştî ku rejîmê nekarî tevgera siyasî di hundirê Kurdistana Sûriya de hembêz bike ango wê dûrî şoreşê bike, helwêsta wê biguhore, PKK kişande cem xwe û hişkere bi planekê radestî wênakê kir ku ev partiya hinakê partiyeke xwe dan ji ber ku zanê layengirê wênakê pir in, mezintirîn partiya li ser astê Kurdistana Sûriya xwedan projekî netewî ye. Divê ku serkirdeyên wê xwedan helwîst werin kuştin, werin revandin, werin binçavkirin. Ji ber vê yekê jî me dît li destpêkê Şehîd Nusredîn Birhek tîror kirin. Şûn wî re jî ji wan mamoste Behzad kete plana wan de ango yan plan her jî yek bû ew kesên ku xwedan helwîst bû, ew kesên ku roleke xwe ya girîng li ser astê partiya xwe hebû, ew kesê ku li ser astê civakê Zaten mamosta yani pirsa min ew e pirsa min di vê derbarê de ye eger em vegerin sedeman yani sedem çi ne ku kesayetiyeke weke mamosta Behzad Dursun hate armanckirin û hate revandin ev e neh sal derbas dibin çarenivîsa wî ne diyar e. Çi hişt ku were armanckirin ji aliyê PKK'ê ve tu dibêjî PKK ew desthilatdar e ew jî biryar bi destê wê de ye. Belê. Wekû min got yanî ji ber sebeba esasî ya tîronkirina Şehîd Nisredîn Birhik helwêstê wî û rola wî bû. Çûn ku karîbûn mixabin Nisredîn Birhik tîror bikin, bi şûn wî re di plana wan de kesên serkirdeyê xwe de rol di vê partiya henekê de bin, çav bin, dûr bibin. Yek ji wan kî mamosta Behzad Behzad Dorsin bû. Mamosta Behzad wekû kesekî xebatkar li ser astê Kurdistanê Sûrî bi giştî dihate naskirîn. Kesekî siyasetmedarekî dûrmeyzên bû, di civakê de xwedan rol bû, xwedan biryar bû, biryarê wî nakê eşkere bûn. Ji ber vê yekê çendê cara PKK hewldan kir tîror bikin wekû Şehîd Nisredîn Birhek lê bi wan re neçû sêrî nikarin wî tîror bi rengekî eşkere. Carekê ji wan cara ez bi xwe jî pê re bûm yanî berî binçavkirina wê bi heftiyekê. Bûyerek wî şêweyê çêbû bes nikarîn wînakê tîror bikin saet teqrîben yazdehê şev bû hin hevalê dî dir jî me re bû. Şûn hingî re nêzîkê heftê. Agahiyeke girîng got yanî hewla terorkirina mamosta Behzad Dursun hate dan. Belê du cara muhawela tîrorkirina wî hat kirin yek ji wan cara ez bi xwe wekû hevalekî wînakê pê re bûm yanî teqrîben saet 11:30 şevê bû beriya binçavkirina wî bi heftiyekê. Û wê çaxê kurê wî yê mezin Bîran jî amade bû, hin hevalên wî dîtir jî me re bûn yanî. Ew kesên ku hewla hewla terorkerê dan we ew nas kirin mamoste Behzad Dursun. Xelkê deverê bûn kî bûn? Ew kesên ku hewla terorkirina mamoste Behzad Dursun dan. Di siyare bûn, di siyar bûn, min got te şev bû, derengî şev bû saet teqrîben 11:30 şev bû, di siyarê ev di siyarê spî Ê debilkemîn bûn, BTS li ser bû û hinek çekdarên devgirêdayî bûn, xelkê deverê bin, xelkê Qendîlê bin, xelkê Kudê bin, her PKK û PYD bûn yanî. Belê. Mamosta Nafe, hin wekû PDKS û ENKS ji bo diyarkirina çarenivîsa mamosta Behzad Dursun û herwiha hemû girtiyên ku li cem PYD'ê we çi kiriye hûn ê çi bikin di pêşerojê de? Bi rastî yanî di hemî danûstandinên ku bar re merceke sereke ye sebaret me em bizanin çarenûsa ve kesê henekê çi ye û tiştê esasî ye ku ew naxwazin çarenûsa heger heta vê gavê li cem wan jî bê hegera destê rejîmê jî nekiribin ji ber ku têkilî neqebîna wan rejîmê di rojekê qut nebûye jî. Heta wextê ku sala 2012 dever hemû jî radestê rejîmê kirin lê rejîmê çekê yanî cilê xwe guhortin. Her di nav wan de man. Her biryara sereke jî cem rejîmê ji wan re dihat. Ji ber vê yekê em dibêjin mumkin e mamoste Behzad radestî rejîmê bi xwe jî kiribin. Ji ber rejîmê jî dizanî heta rola keseke wekû Behzad Dorsin heta çi astî xwert e di hundirê şoreşa Sûriyê de. Ji ber ku wekû me got xudan ro bû li ser astê civatê û li ser têkiliyê wî xwert bûn bi tensîqiyatê ciwanan re, xorta re ew ku hêvî li ser wan hebûn bi rastî ku guhertinekê çêbikin li ser di hundirê Sûrî de û bandora wan gelek gelek xurt bû li ser astê şoreşê. Em dizanin mamoste Behzad heger li cem rejîmê bê vê gavê peyada nikarê çarenûsa wî diyar bike. Çimkî xwe ser xwe isbat dike. Ev kesê ku hatin têrorkirin û hatin kuştin û hatin birçavkirin hemû ka ji têxê ji xwe de bes em bawer in serê 100% ew kesê ku mamoste Behzad binçav kirî her PKK PYD ye û kesî tir ji wa pê ve tunîne yani. Baş e. Mamoste Nafe dawîn pirsyar bi bê diyarkirina çarenivîsa girtiyan, girtiyên siyasî di nav wan de mamoste Behzad Dursun. Tu rêkeftinekê hûn ê bi PYNK'ê re îmze bikin gelo? Bêguman mercek min got te mercek me ye sereke ye çarenûsa va kesa were diyarîkirin. Rast e em qurbaniya deynê û ev rêka hinekê pêwîst e ku miho tedhiyata deynê û miho ji gelek mesela çavê xwe bigirê bes heger bawerî hebe heger em negihin baweriyekê ku ev kesê hinekê ji dil Kurdayetiyê dikin û projeyekî kurdî re xwe nake heye ku heta ser astê van girtiye henakê çarenûsa wan nake ne diyar nebe em ê çawa baweriyê bi wayînin. Ev xaleke sereke ye sebaret me em çi rêkeftinê bi we re îmze nakin heger çarenûsa van kesa diyar nebe ye. Belê. Gelek spas ji bo Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.